Belê temaşevanên hêja rewşa vayrosa korona li Duhokê rêkarên beramberê belavbûna vayrosa korona li parêzgeha Duhokê Macid Seyîd Salih cigirê parêzgarê Duhokê û endamê odeya operasyonan ya rûbirûbûna korona mêvanê min e. Dem baş kekê Macid. Kekê Macid diyar e ku vayrosa korona li Kurdistanê bi awayekî berfereh belav dibe. Bi mixabînî ve îro Bilindtirîn amara tûşbûnên vayrosa korona li Herêma Kurdistanê hate tomarkirin. Li Duhokê rewş çawa ye? Rênimayên ku parêzgarî beramberî vayrosa korona li Duhokê dixwaze bisepênê çi ne ferm? Ev demê we baştir û xweştir kak Cemal. Ew ji hejî gotinê û cihê daxê ye rastî. Her wekî te amaje pê kirî li seranserî Herêma Kurdistanê û nexwe û li bajarê Dihukê jî an jî li parêzgeha Dihukê roj bi rojê jimara tûjbûyên vîrusê koronayê bilindtir û bilindtir dibîtin. Dubare dibêjin ev e cihê daxê ye. Ev e jî ji verê te ve bû çend egereka. Êk nepêgirîkirina hawelatiyan bi rênimayê saxlemiyê ye. Du dîsa keş û hewayê nûke ku beref hêdî hêdî sarmayê çîn. Wesa diyar e ev e net berjewenda ya saxlemiya ya hawelatiyan de ye. Sê dîsa çunku qutabxane û dest pê kiriye, xwendingeha dest pê kiriye, li hindek qonaxê tiyet xwendingeha. Ev e jî bûye egerê wê çendê diyar e dîsa eger e bû veguhastin û belavbûna pitir ya vîrusê koronayê. Ew ji hejî gotinê ye evrûke kombûnek hate girêdanê serokatiya berêz parêzgarê Dihukê. Li ber ronahiya wê kombûna ku hatiye encamdan berî heftiyekê an jî kêmtir ji heftiyekê li ser astê Herêma Kurdistanê bi amadebûna çend wezîrên berêz li hikûmeta Herêma Kurdistanê û parêzgarên parêzgehên Herêma Kurdistanê ku di vê komonê de tekîd kir bo vedîsa li wan rênima û wedîsa rênimayê saxlemiyê wedîsa biryarê yê jora operasyona an jî lijna operasyona serestê Herêma Kurdistanê ku bûne ku ev rûke hatiye girêdan dîsa dîsa bi serperiştiya berêz parêzgarê Dihukê dîsa behs li vê çendê hatiye kirin çawa dê hawlatî şên xwe parêzin çawa dê tek çawa dê dîsa layenê peyondar wekû Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê, rênimayê wan we dîsa Rêveberiya Ewqafê, Rêveberiya Perwerdê, layenê diyê peyondar hemî amade bûne. Çawa dê şên pitir rê vê vîrusê girîn û dîsa hewlatiyên xwe parêzîn ji vê nexweşiyê ji vê nexweşiyê. Kekê Macid her wiha di daxuyaniya birêz Elî Teter parêzgarê Duhokê de jî destnîşan dibe ku dam û dezgehên Duhokê bi awayekî berfereh divê vê van rênimayan bi sepênin hatine raspartin jî ji bo vê yekê. Di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Belê Kak Cemal, ewa hejî gotinê ye ku me çendîn lijne hene li ser astê qaymiqamiya û ser astê nahiya û we dîsa ser astê parêzgeha Dihukê bi giştî ku ev lijne li dûvçûna cêbecêkirina rênimayê saxlemiyê dikin. Her diyel hindê evrûke li dîsa her wekî mameje bikirî û berêz parêzgarê Dihukê tekil hindê kireve ku damûdezgehên hikûmetê jî fermangeh û fermanber jî viya bîtin pitir ji xelkê dî pitir ji hawlatiyan pêgîriyê bi rênimayê saxlemiyê bikin. An ku ew fermanber an jî ew fermangeha pêgîriyê neketin ji ev rûyê ve dê dûvçûn hebîtin ew ê pêgîriyê nekin dê hêne sizadan. Her gel hindê daxwaz hawlatiyan dikin. Ew hawlatiyên ku seredana fermangehên hikûmetê dikin pêdiviye rênimayê saxlemiyê nexasime bi karînana maska we jêkdûrkeftin û ew mesafa pêdivî ku kêmtir nebî ji du metre lazim e li mabeyna wan hebîtin. Bo hindê ku bişên her wekî min amaje pê kirî em bişên bersîng an jî hewlatiyên xwe ji vê nexweşiyê ji nexweşiya koronayê biparêzîn. Kekê Macid her wiha Duhok wekî parêzgeha jî ji parêzgehên din ên Kurdistanê di warê geştyarî de zêdetir geştyar têne parêzgeha Duhokê sînorê Îbrahîm Xelîl ku Sînorê herî zêde çûn û hatin li ser e di navbeyna Tirkiye û Herêma Kurdistanê de. Ev yek gelo dernaxê ku parêzgariya Duhokê bi awayekî berferehtir û. Zêdetir rênimayên tenduristiyê li hemberî vayrosa korona bisepîne. Ya cihê xwe de ye axaftina cenabê te çiku her wekî te amaje pê kirî parêzgeha Duhokê sinorê hel gel Komara Tirkiya gel Sûriyê dîsa gel Iraqê hudûdekê dirêj dîsa gel ku dibêjin Tirkiyeyê hey. Ev e xwe bi xwe rast e jî yanî kontrolkirina van sinora hemiya ne ya bi sanahî ye bes gel hindê jî ta radeyekê sinor hatîne parastin. Ewa ku zêdetir xelk tûj bîtin navxwe ye an ku xelk wesa diyar e gelekê pêgîr nîne. Heta ku me pêzanîn hene ew kesê tûjbûyî jî pêgîriyê nakin, xwe kerentîn nakin ku pêdivî ye ew kesê tûjbûyî li malê xwe kerentîn kin û we dîsa Çavdêriya rewşa xwe bike, hevkarî digel layenê peywendar ku saxlem ye. Bes cihê daxê ye pêgirî nahête kirinê. Ev e yo bûye egerê wê çendê ku pitir têkelî çêbîtin, ev ê nexweş derkevine nav xelkê, ev nexweşiye pitir belav bîtin nav hawelatiyan de. Ev e zor zor cihê daxê ye. Daxwazê dikeyn ew kesê tûjbûy bûn li mal xwe kerentîn ker, çavdêriya rewşa xwe bikin, rewşa saxlemî bikin, xwe biparêzin û dîsa têkeliya xelkê dî nekin, têkeliya heta Endamê xêzanê nekin xwe hindî biçin xwe cihekî kerentîn bikin. Çiku ev têkelîbûne bîte se egerê wê çendî ku pitir ev nexweşiye berbelav bîtin. Ya dîtirê çipê nevêtin yanî pêgirîkirin bi rênimayê saxlemiyê li dervey cihê şûlî û li cihê şûlî ev e geleka giring e. Her wekî birêz parêzgarê Dihukê jî amaje pê kirî. Çi li cihê bazirganî bin yan jî li qutabxana bin yan jî li mizgeft û cihên îbadetî bin pêdivî ye hawelatî Pitir hevkar û harîkar bin gel tîmê saxlemiyê, pitir rewşa saxlemiyê xwe li ber çav werbigirin, pitir pêgiriyê bi rênimayê saxlemî kin ji bo ku pitir parastî bin ji vê nexweşiyê. Kekê Macid her wiha dixwazim bizanibim ku rewşa tenduristiyê bi taybetî girêdayî nexweşxaneyên li Duhokê Gelo nexweşxaneyên li Duhokê derfetên hemberî vayrosa korona kesên nexweşê vayrosa korona derfetên wê hemberî wê yekê çi ne tu wekî yanî di odeya rûbirûbûna vayrosa korona de di wê derbarê de tê çi agahdariyê bidê? Kak Cemal, parêzgeha Duhokê wekî Herêma Kurdistanê wekî gelek cihê dîtirê yanî rastî jêrxana saxlemiya wê li astê pêdivî nîne, li astê rîprûbûna nesaxiyeka hosa ya berfireh nîne. Eger em behsê jimare bikin heta nûke li sinorê parêzgeha Duhokê pitir ji 17,000 kesa Tûj bûyne, pitirş nîva vana nûke nexweş e, çareser nebûyne. Tenê 50 sadê an kêmtir ji 50 sadê nexweş ev nexweş e ku bêjin bi selametî derkeftîne yê dî nexweş e li malê dixwin e we dîsa her wekî mameçe pêkirî bedaxewe pêgiriyê nakin derdikevin jî. Tenê nexweşxanên me çên 200 heta 250 kesan vehewînin di yanî hîç nexweşxaneyek an jî hîr Hîç parêzgehek, hîç welatek renge neşîtin vê jimara nexweşa hemiya vehewînîtin. Ji ber hindê metirsiya vê nexweşî di vê çendê de ye ku em neşên van hemî vî xelkê hemiyê li nexweşxana vehewînîn ber hindê erkê hawelatiyan e gelek ev qonaxe ya bi metirsî ye çunku zûbzî ev ev qonaxe ya harîkar e ya ev mewsime an jî ev werze ya harîkar e ku pitir ev nexweşiya berbelav bîtin. Dubare daxwazê ji hewlatiyan dikeyn. Hêvî û rica ji hewlatiyan dikeyn. Bi erkê xwe rabin, bi erkê parastina jiyana xwe, jiyana hewla, jiyana kes û karê xwe, jiyana zarokê xwe rabin we ew rênimayê saxlemiyê ew ê têne belavkirin, pêgîrî pê bête kirinê. Çunku Hikûmeta Herêma Kurdistanê dîsa kargeriya parêzgeha Duhokê, saxlemiya Duhokê ew pêhengavê pêdivî berî nûkeyê tavêtî, nûke jî di xizmeta hawelatiyan de bîtin. Ve sebeb tenê bes nîne, ev qonaxa qonaxa wê çendê ye ku viya bîtin hawelatî pitir pêgiriyê bi rênimayê saxlemiyê bikin. Gelek spas Macid Seyîd Sade cîgirê Parêzgeray Duhokê û endamê operasyona Odeya Operasyoniya Rûbirûbûna Korona ku ji Duhokê til gel me bûye Kek Macid. Hêvîdar im bêguman rewşa vayrosa korona li Duhokê jî li tevaya Herêma Kurdistanê de jî ber bi başbûnê ve biçe. Spas baş.